Yekser zê biçim cem welatiyê bi navê Delîl Çelî. Ew jî xelkê bajarê Qamişlo ye ku bi xwe li taxa Hilêliyê dimîne alîkarî pêşkêşî van jinên Kurd kine yên ku ev helmet ragihandine. Birêz Delîl hevdema te baş be hûn wekû xort yan ji wekû xelkê Hilêliyê we çi alîkarî pêşkêşî van jinên Kurd kirine di helmeta wan de kerem bike. Temam. Ser sera û ser çavan silavê me jî ji wir hene. Gelek bi xêr. Destpêka înakê mamostakê ser sefha me bela kir em îdarî li sefha bina hey helaliye de danîn û ez mutetewa hem û dixwazim kemama bidirûm em alîkarî ji me lazim e. Xwedê deqa wêna de me xwe giyandê de me qumaş û edde jêr bir me got dest pê bik. Destpêka înakê me hesabê xwe û 400 kemamî kiribû dewe roj de. Piştî me ser sefha xwe jî bela kir ragihandin hinkî deng pê ket elamiyen piçkî firre bû haliyen bûyî 6000 kemam e û hedefê me jê bi rastî çi ye û piştî ku bû ferd ser muwatin in û gideynê û vîrusa korona baş jî neşirî û alema me bi şikil am û Ê Lêliyê bi şikil xas em zanin ku feqîr in, ji kesî nayê ku kemama bikirê. Wek berî ana te got heqê nakê 500 leyreyê Sûrî ye. Her rojê di malê de zad in û evana tên şûştin, tên kewîkirin di nav ava germ de yanî new'iya qumaş jî em ser sekinîne. Qeder li imkan me estîşara kesê silkê sehî kiriye û çêkirina wê jî qeder li imkan em ser jinê me em ji war dibêjin û ke wîqayê ke kemamê wa ke teqîma nake bi qeder li imkan em bi wê jî radikin. Baş e ew mewadê pêwîst ji bo dirustkirina kemameyan we çawa ji wan re dabîn dikir birêz Delîl? Xwedê destpêka wê niha ewilî me çû ji berîka xwe kerî. Belê. Bi dû dijî ja kesna xwedî mehellê qumaş ştexilîn ku werin qumaş ji me bibin. Welatiyê Hilêliyê ê ji derve ştexilîn perin şandin ku pê qumaş bikirin û bera hejmara kemama zêde be. Belê. Zor spas ji bo Delîl Çelê. Ew jî welatiyê bajarê Qamişlo bû. Til gel me bû zor spas li ser amadebûna te.